Şev baş. Hevalên peycê Civak TV. Em careka dî jî me viya em layveka radyoyê vekeyn û ev şeve jî me babetekî hey li ser Suret Er-Rehman. Û em dê şên jî danûstandina li gel vekeyn pisyarek hebît me şiya li dîvşiyanê di xwedê cab deyn û me neşiya jîk li me biborin. Bi rastî gelek ayet ke Quran heger tu bixwînî û tu naveroka wê bizanî û sehke naveroka wê çi di Quranê de heye yanî ji destpêkê eger bixwînî ta dimahêkê. Û tu sehkê te divê tu îstîfadekî jê bikey û tu me yanî mexsed çi ye tu Quranê bixwînî bi mêşik zêrevan xêr hatî. Yanî Quranê bixwînî ne ku bo xêr bo yanî bo wek birayê me bisilman kurdê kurdê me yanî wekî ez jî yek ji wan bûm. Quranê bixwînî me divê dema tu Quranê dixwînî sehkê baş ev Qurane çi dibêjite te. Merem çi ye? Êvar baş kak Serdar. Kak Dagî tu jî bi xêr hatî. Ez ê paşê bersiva pisyarê te wedem eger we pisyar hebin. Nûke babetê min dê li ser suretekê bît ew jî Suret El-Rehman, em dê sehkînê ka çi di Suret El-Rehman de heye û aya ev sureta henê çi dibêjît bo mirova. Yanî ke wekî eger em hizir bikeyn em bêjîn Quran ya bo beşeriyetê hatî û bo mirova hatî. Şev baş bira bi xêr hatî tu jî kak Ejîl. Silav bira bo te jî kek Xemo. Me dê bizanîn Quran ev Quran li ber destê me nû ke çi tê de ye. Bo beşeriyetê. Muxatiba hîn em hizir dikin ke ev Silman ev e kitêbeke û xwedayekî ya firê kirî muxatiba mirova diket. Mirova beş yanî muxatiba beşeriyetê diket. Zor spas. Silav bo te jî kek Sefîn doskî bi xêr hatî. Eger em madem hizir keyn ev Qur'ane muxatibe ye bo te û ya li gel te danûstandinê diket kewek bo te namek nameka xwedayî tu hizir dike ya bo te hatî û silav bo te kek Ednan. Ev Qur'ane ya bo te hatî da tu îstîfadekî jê werbigirî yan da tu merema xwedayekî bizanî ke ev kitêbe ya bo te firê kirî da tu bizanî Çi tê de ye? Eger tu nezanî çi tê de ye û tu bi tenê bixînî bo xêr, ew babetekî dî ye tu çi cara neşê di Quranê bigehî. Emma tu bixînî ke tu bêjî ez dê xînim bo îstîfadeyê yan çi dibêjî yan çi tê de ye tu dê bi hezarehan xeletiyan û bi hezarehan xurafatan û bi hezarehan tiştên ne rewa û ne durist ku wek em dibînîn, wek ez dibêjim û gelek Mirovên dirist bixînin bêjin cerîme ye, em van gotina bideyne pal xaliqekî. Silav bo te jî kekê dilma bi xêr hatî. Silav rêdar bo te jî. Em vê Quranê cerîme ye em bideyne pal van gotina bêjîn eve gotinêd xwedayekê xaliq in. Yanî ev xwedayê yê erd û esmana bît û yê mirova bît. Vêca eger em bêîn Quranê fehs kein, tefhîsekê deynê nêrîneka cêwaz nêrînê bisilmana her kesekê bi çavekê û bi mêşkekî vekirî berê xwe bide te Quranê û di sehketê dê gelek xeletiyêt luxewî yêt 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 wek bêjin yanî gotinêt zaroka yêt tê de. Kek Celal bi xêr hatî zor spas bo te. Dema mirov xeletiya di Quranê de dibînî wek gelek xeletiyên heyîn hemî suretên wê de eger her sureteka tu bixwînî di sehkê xeletiyên tê de her hemî ya. Yanî nîne suretekê di Quranê de bît em bêjin ku ev e ecazek e yan ev e. Gotineka cêwaz e. Gotineka cêwaz nîne. Yanî gotineka cêwaz yanî divêt gotina Xwedayî dema em bêjîn ev e gotina Xweda ye divêt ev gotineya cêwaz bît û 100 sedê tiştê wê dirist bin. 100 sedê yanî ne 99 sedê point 99 ne divêt 100 sedê bin. Çimkî heger point ey jî di nav de bît raman vêrê ew e nabîte gotina Xwedê bû çimkî eger em hizra xwe di Xwedayekî de bikin em bêjin ew xaliqê me nabît ew xaliqe gotineka xelet yan ya ne durist yan ya ne lojîkî bo me firê biket. Vica eger em sehgeynê di Qur'anê de bi hezaran xeletî di lojîkiyê tê de yanî neyê di lojîkî yê mirov şê dibêjît ev gotinê tenê di kesekî ne zanîn li def nebûye. Kek hemû xêra dî bijîk. Bijît nûke çi gehişte te behsê Qur'anê dike çi negot û fexrê bi şolê xwe dibey Xwedê çi nagihite te bira. Bijît nûke tu fexrê bi şolê xwe dibey çi nagihite te bira. Kek hemû eger tu hizir kê ez tenê muxatiba te dikem bo te tu yê xeletî min ya me am e. Yani em bo xelkekî diaxivîn me gelek beşdarê teng peyçê de peyama me digehîte gelek cihan li vêrê ez xizmetekê bo te jî dikem û bo xelkê me dikem û bi taybet bo wan kesa evên Qur'anê negehen yanî nezanin Qur'an çi ye tenê hizir dikin wek me ji zarokînî ji dey baba gulê bûye ku ev e gotinên Xwedê ne û me tenê îmana înay bi rêya dey baba ku em ê dibûn bisilman li vêrê bêy ku em zanîn ev kitêba henê ev e çi ye ev hedîse çi ye ev sîre çi ye li vêrê peyam bo hemiya ye ne tenê bo te ye bo geleka ye. Kek Dildar tu jî gelek xêr hatî. Qur'anê de إن الله أحسن الماكرين. ماكر yani mirawex, mixade, hîleker, erê Xwedê mixade. Rast bijî kek Dildar. Gelek axiftinê hosayê tê de heyn. Kek Sefîn tu jî gelek xêr hatî. Çavê te maçî dikem. Kek Dilê bi xêr hatî, dilê min bi xêr hatî. Spas bo te. Bijî dem baş kekê berêz min bû çûnek li ser malperê we heye erê bûçî heta vî demî hewe rêzman li ser babetên xwe mukum nekirîne hewe pîlanek heye ku nivîsîn xwe pitir pêz bêxin. Eger hewe pîlanek heye ku nivîsînê xwe pitir pêz bêxin. Kekê dilê min dizanî em gelek adminîn û tenê eger ji ber nivîsîna keyboardê bît çi arîşe vêrê danînin eger bo nimûne keyboard erebî ye yanî bît me keyboardê kurdî nîne gelek telefona de tenê em erebî nivîsîn meselen gotineka kurdî hey meselen herfeka hey ji bît em çêkeyn z ev e arîşe nîne المهم têgihiştine yanî ev e nabîte xeletî. Kek Harûn bijît estagfirullah Xwedê nûke ta yekê bide te te dê tu dîn bî tu çi xizmetê nakey tu mirovekê milhidî. Bûçûna te ye û tu hizir dikey Xwedê dê tayê de te min yanî ev e li dev te êş e û dê bo min firê ket û lê bi mixabinî ve ev êşên em dibînîn yê li dara jî heyên yê li bera jî heyên yê li giyanevera jî heyên eger tu hizir key ev êşê tenê Xwedê bo mirovî firê diket û bo dara firê diket û bo çêla firê diket û bo hemî heywaneta firê diket raman vêrê ew e ew Xwedayekî zalim e te'dayê li min diket. Lê mixabinî ve hîn hemî tişta didene pal Xwedayekî ez wî Xwedayê ew ê xaliq ew ê hîn jê hizir diken ez ji we berî dikem. Yani ez dibêjim ev Xwedayê hîn jê hizir diken ne Xwedayê ew ê ez dayim. Ne Xwedayekî xaliq e. Tenê hîn her tiştekî hîn diken Xwedê li serê te hîn Xwedê ya te kirî Xwedê hemî tişt Xwedê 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 û Xwedê ji we berî e. Êk dê banî da firî sîcê Xwedê ne şola Xwedê ye. Ew ek eserê ew ek kire Xwedê muttehem kir. Vica pizarehan gotinê hosa. Lê bi mixabinî ve hîn nizanin Xwedayê we kî ye. Tenê we ya gulê bûy ku ev e Xwedayê heq ew ê dibijinê navê wî Allah. Êvar baş kekê şêx Kak Hêriş dibêjî kak Bazê kesekê têgihiştiye û cihê rêzgirtinê ye. Zor spas bo te ev e şanazî ye ku kesên wekî hewe. Pesname dikin lê bi rastî min nevêt kesek pesname bike tenê ya min xizmeteke ez bo birayê xwe dikim bo birayê xwe yê kurd inca bi hemî edyanê wan ve min rêz û silav bo hemî heye. Kek Sefîn bijît eger Ege heger Xwedê heba da tayê înte Hîtlerî eve çi eqle di serê misilmana da. Bi rastî ema bila tayê bete cara te gotî vê gavê jî me gelek zalimê dinyayê de heyîn bila tayê bete wan mesela nûke çend sera Beşarî hatîne kuştin çend mirov sera yek mirov e bû ji tayê taya xwe nabete wî. Kek Rêdîr bijît were Paltakî. Bawer bike min gelek cara hewl dabû ez gelek li Paltakî jî lê mixabinî ve min gelek dem nebûye ku li Paltakî ez baxivim. Rêz û silav bo te jî hene. Kek Dilê min dibêjît merema min ne ew e kekê berêz belê min dîtîne ku pitir xeletî di rêzmanî yê tê de û Kilîkeka pitir bo serkeftina babetên xwe, pitir bo çûnê nivîsîn û pitir babetên raman belav bikin û pitir rastiya diyar bikin. Zor spas bo te. Em dê hewl deyn berev baştir berev baştir biçîn û zor spas bo te tu çavê min î. Kek Dildar dibêjît erê sinet kirina kuran dîsan hin ciha kiçan jî ne temam kirina karê Xwedê ye û dibêjît Inna xeleqnel insane fî ehsenî teqwîm. Rast e eger wek gotina te kekê Dilêr eger eve gotina Xwedê bît Inna Inna xeleqnel insane fî ehsenî teqwîm raman ew e li vêrê me hemî şêwayê ciwan me hînê dirist kirîn bê kêm û kasî îden ev Ev xîtana kiça û sinet kirina kura we dibijinê sinet jê vedikin yan em mirovê di mişeweh dibînîn geleka du sera yan dest û pêd wayê di zikê we de yan dilê wayê ji derve yan yanî gelek mirovê em bînîn yê yê seyr evê dibin înca eve nabîte eve nabîte ew xudaye evê eger xudayekî ev mirove dabe nabîte ew xudaye evê ev gotine gotîn. Kek Hemûd bijît bira ew Xwedê tu çê kirî çênabî tu hed tu tehediya wî bikey belê divêt bizanî Xwedê yê bi rehme û bêhinfireh e. Kekê min ez min rêz bo te heye ew ew Xwedayê tu jê hizir dikey ne ew Xwedayê ez ê tu jê hizir dikem yanî Xwedayê min û te yê cuda ye bo nimûne tu hizir key Xwedayê te ew ew ê di Quranê de ma ne weye ez bijim ew Xwedayê ev kitêba Quranê firê kirî ne Xwedayê min e. Tu tu min digehî ez çi dibêjime te? Yanî ev kitêba Quranê ez danim ne gotine ti Xwedayî ne. Vêca ez ê çawa îmanê pî Xwedayê înim ev ê navê wî Allah. Xwedayê min yê cuda ye ji wî. Xwedayê min ji vî Xwedayê meztir e gelek û bihêztir e jî û zanatir e. Lê ew Xwedayê di vê Quranê de gelekê lawaz e. Ew ne ji hejî hindê ye kes çi mirov ebdîniyê bo bikin. Tenê ew Xwedayê di Quranê de e bi nav hatî, ew Xwedaye Xwedayê kesekî ye, e bi wî rêka wî Xweday e bo meremên xwe yên şexsî û gelek ceraîm û gelek me behsî kirî xezewat û gelek kuştin û kuştar û û bo meremên xwe yên şexsî jina û ewa û siksê xwe yê bi kar înay. Kek Rêber dibêjî bi navî dibêjî erê bira dê te hindek pêzanîn dê hebin li ser pertûka Şems el Mearif el Kubra û boç misilmana bawerî pê heye. Kekê min ez nizanim ka boçî bisilmana bawerî pê heye lê mixabinî ve çunkî dema tu dibêjî boç bawerî pê heye bawerî wa bi her tiştekî îslam dibêjît Ku eva rostek, rastiyeka di vêrê de heye, îmanê pê tînin, bê ku bixînin yan li dîv biçin. Ji ber wê yekê ew pertûka Şems el-Mearif jî Şems el-Mearif el-Kubra behsê ejna diket û efarîta diket û her kesekê bixînît dê bîte sahir û û dê ejnehên bûyî kar ken û şeyatîn û ev tişte yanî xurafat in. Tenê mucerred yanî tirsek e. Ev xwe gelek zanyariyê di wê kitêbê de hene lê pixabinî ve hizir dikin ew dê ew pertûke wana di ser de bit. Bijît payê te kî ye? Yê min xwedayê min ê wijdana min û zemîrê min e kekê min û ke babetê me ne ew e ka ez bo te rabim şinîka bo te behsê xwedayê xwe bikem. Min babetekî heye taybet. Ez dê ser axivim û tu jî guhdar be, belkî tu jî bi xwe îstîfadeyê jê bibînî û tu jî bi xwe dîvçûnekê bikey. Rêber Zaxo, Rêber Zaxo dibêjî tu çi şeytanî pismam. Merema te tênegihiştim ka yanî çawa ez çi şeytan bim. Kek Harûn bijî tu direwa dikey te çi belge hene ku tu rast bo min diyar bike. Vica ez hêriz bijît kak Bozê Buçî li Ewropa pitir ya wan yên bêdîn û bawerî ne dînî ne û pitir baran têt siruştê ciwan û pitir rast e yekê min yanî ev ew vica ew Bisilman dibêjin çinkî ew Xwedê ev e biheşta we ye ya dayê vica we bi wa ya xweş kirî ji ber hindê û dibêjin cihê me sehra ye Xwedê heşme nake di vê gavê Xwedê bin dinya yanî ew dibêjin Xwedê bin bin dinyaya daye me û cîhana eva nûke ya daye kafira vica hizir dikin ji ber vê çendê ye ev xwe nizanin ku Eger Xwedayek hebît heşindek mirova bike dê heş wan ket. Dê heş cihîya ket çinkî xizmeta mirovaniyê diken. Dê heş Ewropa ket çinkî xizmetê diken. Dê heş Emrîka ket çinkî xizmetê diken. Ev teknolojiya mirov tê de hemî ji xizmet xizmeta eqliyeta we ye. Nizanin ku me yanî mirovê bisilman çi nedaye beşeriyetê ta ku nûke ji bilî kuştinê. Kawa bû zanî bi xêr hatî. Kekê min ez dê nûke babetê min ser soratekê bêjinê Sorat Rehman. Ez dê waxînim destpêkê û paşê em dê şilovekê deyne vê ayetê dê dabizanî vê soratê dabizanî ka çi di vê soratê de heye. Taban hemî ekteriya soratê di Quranê eger tu li dîv biçî û wek min gotî li destpêkê tu bi çavekê û bi mêşkekê vekirî bixînî ji bilî ku tu bêjî xêr e Tu dê gelek xeletiya jê îniye der. Yanî xeletiyên hem yên ilmî, hem yên exlaqî, hem yên luxewî, hem yên icazî ku ew dibijinê icazî yanî dibijinê elmuhim dê gelek xeletiya jê îniye der. Sehkê Er-Rehman elemel Quran xeleqel însan. Sehkê li vêrê xeletiya êkê. Bijît Er-Rehman behsê yanî behsê Xwedayî bijît ev e Errehman behsê Xuda ye yanî behsê xwe dike. Bijît ellemel Quran xeleqel însan. Li destpêkê hê ellemel Quran paşî xeleqel însan. Baş e tu çawa dibêjî ellemel Quran û şinîka min mirovê çêkirin. Yanî ewlika ellemel Quran destpêkê Quran nîşa xelkî da. Quran îno nîşa baş e nîşa kê da li vêrê. Şinîka piştî hingê xeleqel însan. Ev e xeletiyeka gelek her kesekê hizra xwe tê de biket dê zanît ev li vêrê çi mantiq tê de nîne, çi lojîk tê de nîne. Xeletiyeka zor ya mezin a di Quranê de di vê ayet di vê suretê de bi taybet sekê çi dibêjî dibîşte te ellemel Quran yanî Quran nîşa xelkekî da. Bes nîşa kê da? Nî aye nîşa ejna daye berî hingê, nîşa deynesora daye, nîşa heywanetî daye berî mirov bihêne ser dinyayê, em nizanin nîşa kê daye. Şinîka dibêjît xeleqel însan. Ew bira ez çavê ama çi dikem eger we ez da carê ayeta xwe temam kem ez ê paşî bersiva pisyarên we jî dem. Min rêz bû heye her kesekê li gel min û li dijî min. Em di carê ne ser vê. Ev ayete gelek ya giring e. Her kesekî bixînî di Sûret Rehman de di gelek xeletiyên yên ne mantiqî û yên ne eqlî dê ji virîn te der. Baş e ellemel Quran ayeta êkê hê piştî hingê ayeta duwê xeleqel însan. Baş e ellemel Quran bo kê ye berî tu mirova bideyî. Xeleqel însan. Ev e xeletiya êkê. Her kesekê bi vê dîvçûnekê biket bila biçît. Ellemehul beyan, yanî me beyan me bi wan diyar kir, Eşşemse wel qemerî bi husban û tav û ev tava em bînîn û heyv bi husban yanî me bi hisêb yê çêkirîn ku hisêbekê heyî wan jî ku meselen wek em bêjîn merem, meremeka pê heyî. Wennecme weşşecere yescudan. Li vîrê bila kesek xwe xeletê negihînî, çîte tefasîra da bêjît wennecme behsê stêra ye, nexêr. Li vîrê wennecm giyayekî hey, heke biçe tefasîra da, dibêjinê necm gelekê biçîk e. Bijin wennecme weşşecere yescudan. Dibêjît yanî ev giyayê hîrkok, meselen ev ê çiyayê giyayê teyn wekî em dibêjin sêbiskê yan ev ê tusa yanî giyayekî hîr e dibêjinê wennecme weşşecere yescudan. Ew giya û dar Sicdê dibin. Baş e li vêrê fexr e bo wî Xwedayê ku dar û giya sicdê bo dibin. Aya sicda van giyay û vî darî ya çawa ye? Yanî sicda van ew jî elhemdê dixwînin, ayeta dixwînin, piştî li gel wê sicdê dua dikin. Em nizanîn sicda van vî giyay û vî darê ya çawa ye, bi rastî em nizanîn yanî. Me hêvî heye bersivek hebî şindek kesên heger bisilman bin bêjin ka ew sijda van da vî vî new'ê darî ew çi dar e yanî sicdê dibet û ew giyaye sicdê diben bûyî Xweda ew di wê sicdê de aye duayekê dikin yan hema bi tenê sicdê diben serê xwe vêca wan çi ser ser heye pê sicdê diben bi zikê stirya diben nizanim li virê jî yanî eger em berê xwe bideynê dê li vêrê jî xeletiyeka zor ya mezin û ya ne meqûl yanî ne ya meqûl e aya çi fexrek tê de heye dar û giya sicdê bûyî Xwedayê diben. Wessemae refeaha we wede'el mîzan. Sehkê. Bêjît wessemae refeaha yanî me esman bilind kir esman me bilind kir. We wede'el mîzan û me mîzan dana. Baş e li vêrê eslan ilmiyen çi sema nînin. Sema Tenê gotineke yanî gotina wek em bêjin ya serdef, esman, esman, ev xwe esman hemî boşatî ye yanî refeaha yê bilind kir. Înca çi stînk nînin heta bi danî te bin refeaha bilind kir bît. Ev çi bilind kiriye nizan. Elmuhîm da temam kên. Li vêrê dibêjît we wada el mîzan ella tadgû fîl mîzan. Me mîzan jî dana hişyar bi xeletiyê di mîzanê de nekin. We eqîmul wezne bil qistî wela texserul mîzan. Ê baş tenê berê nûke te got xeletiyê di mîzanê de nekin. Dê boçî axiftinê dubare ke. Sehê careka dî her we dibêjî dibêjît we eqîmul wezne bil qistî wela texserul mîzan. Hîn careka dî yanî sent sent mîzanê hisêb kin. Û da hîn xusaret nebin. Baş e li vêrê raman çi ye tu dubare dikî? Manê te berê nûke gotî wela tadxu fîl mîzan xilas. Eva dî ax gotineka zêde ye. Wel erda wada'aha el enam. Û me wel erda behsê dinyayê diket wada'aha el enam. Yanî me ya rayê xistî. Me ev erde jî ya rayê xistî niza çawa rayê xistiye. Fîha fakîhetun we nexlun zatul ekmam. Li vêrê sehkê bijît tu wê dinyayê de ew erda me ew erdê me rayê xistî fîha fakîhetun we nexlun zatil ekmam. Bijît li vêrê fakîheyê tê de behsê meselen xezrawatî û fêqî we nexlî. Boçî behsê nexlê dike taybet bes çunkî li defo hebû nexl. Nexl hemî erdanîn in. Bi tenê li Siûdiyê û wan dewrûberê di Erebo hebû çunkî li wêrê bi tenê navê nexlê hebû. Boçî behsê meselen ne nedigot we cûzil hindî çunkî cûzil hind wêrê nebû. Heger di nav ereba de ew dara cûzil hindî ew li hinda li hindê heye û li van welata de bijît fîha fakîhetun we cûzil hindî de bijît cûzil hind. Bes çunkî nexil hebû behsê nexlê kir. Wel hebbe zul asfî wel rîhan yanî me heb behsê dindkî Meselen wekî genimî tavêjin ku giya pê çê dibît û rîhan jî ku nizanin rîhan çi ne wek gulê yanî me nibêjin gula. Li vêrê dibêjît febi eyî alaî rabbîkuma tukezîban erê dibêjît hîn çi ev ala yanî rehme behsê rehmê dike febi eyî hîn çi rehma Xwedê Direwan me dikin. Yanî eva hemî ev rehme me li gel hewe kirîn, eva hemî rehme û bereket e û bi çakî ye me li gel hewe kirî, hîn çawa bi vê çakiyê direwa dikin. Yanî ev çakiyê nûke min bi we edet kirîn, min bi we gotîn ka çi hîn çawa direwa bi vê bi vê çakiyê dikin. Sehkê dibêjît xeleqel însane min silsalin kel fixar. Min mirov yê çêkirîn kel silsal sehkê min silsalin kel fixar yanî silsal her di luxetê di erebî de nav dev her kesekî ereb bêje silsal çi ye dê bîşte te goske careka dî kel fixar yanî her yanî nefsî gotinê ha silsalî kel fixar fixar her ew e silsal her ew e yanî teqna sotî teqna hişikkirî ya sotî ew dikene gosik dibêjît min mirov ji wekî wê yê dayn Xeleqel însan me yê ji wê çêkirîn mîn sîlsalîn kel fîxar yanî me ya ji wê teqnê çêkirîn. Sîlsal û fîxar her êk in. Yanî heç ku ez bêjim min mirovê çêkirîn ji goskî û wekî goskî yanî teşbîha teşbîhê yanî tiştekî teşbîh diket bi tiştekî. Bo nimûne ez bêjim ji vî mesînî û wekî vî mesînî. Ê bo şemanê her min got mesîn yanî dê bo çî direwa kem dê bo her yanî meselen dê gotinê dubare kem meqsad. Ve xeleqel cane mîn maricîn mîn nar. Û min ejneyê çêkirîn ji maricekî ji agirî yanî ji ronahiyê agirî wek agir. Febî eyî alayî rabbîkuma tukezîbûn. Îmanê me çi ejne nedîtîne heta tu dibêjî baş e hîn çawa direwa bi gotinê me dikin. Bi rehma me û şiyanê me dikin. Rebbil meşriqeyn we Rebbil mexribeyn. Li vêrê sehkê. Baş e Rebbil meşriqeyn û Rebbil mexribeyn. Baş e me mexribeke heye me meşriqeke heye. Meşriqeyn mena wê du. Li gel erda dibijît meşriqî wel mexrib. Li erdeka dibijît meşa li hinde erda dibijît meşariq û mexarib. Baş e nûke ey Xuda evê vê Quranê yan ev mirovê te ev Qurane çêkirî. Bo me li tiştekî ser tiştekî biraweste. Mexribek û şerq meşriqek hene yan du hene yan deh hene yanî yan 20 hene çend hene. Em nizanîn çend meşriq û mexrib hene. Ev xwe meşriq û mexrib nînin. Ev dinya dizivirî bes hingê hizir dikir meşriq û mexrib elmuhim. Febi eyyi alai rabbikuma tukezîban. Erê hîn nabînin meşriqêt me û mexribêt me van herdûka hîn çawa sifkatiyê bi rehma me dikin û hîn me têxin hîn direwa yanî direwa dikin. Maracel behreyni yelteqiyan. Yanî dibêjît me du behrî digihandîne yek yelteqiyan beynehuma berzexun la yebgiyan. Yanî di navbeyna wan de berzexekî hey, dîwarekî hey, kavêja çi heye wek navbir şêm kurdî bêjin yê hey la yebgiyan nagehne yek. Febi eyyi alai rabbikuma tukezîban. El vêrê dinyayê ev hemî kesê ev behre nedîtîne yanî behreka reş an yanî ya şirîn yan ya tehel çi erda nehatîne dîtin. Gel erda meselen hindeka vîdeo kiriyan ew hindek caran li erda feyadan radibin ava wê şêlî dibî heta tişte nav yadî de piçekê wext digirît. Yani çi erd yani dinya ev elme pêş ketî kesî çi behr nedîtîne navêk de neşine navêk de ku sîr û şirîn û ya duwê jî ev e çi îstîfade ye yani tu dibêjî ku ev e febî eyî alayê rabbîkuma hîn çawa bi vê rehmê vê bereketê hîn direwa dikin çi bereket vêrê daye eslen yani hec ku ez bêjim xeleqel daynasorî febî eyî alayê rabbîkuma tukezîban ê îstîfade çi ye mexsed li vêrê vê gotinê Ke tu bêjî em me we behreka çêkirî sîr û şîrîn naçine di navêk de. Baş e îstîfadê min çi ye tu dibêjî em min febî eyî ala hîn bi rehma Xwedê direwa dikin. Rehma vêrê çi ye? Çi rehm di vêrê de heye? Îstîfadê min çi ye di vê behrê de şîrîn û tehl çine di navêk de an neçine di navêk de. Elmuhim yanî gotinê gotinê sava ne yê sava bi tenê xelkekî xediîn xelkekî di ser de be. Yexrucu minhuma el-lu'lu'e wel-mercan û em lu'lu û mercan me yê ji wêrê derê xistin. Ê baş e, ev e çi çakî ye te li me kirî ku lu'lu û mercan ji wêrê derkevin? Yanî tiştekî amî ye, tiştekî neyê amî ye. Lu'lu û mercan hingê li wî demî bi tenê yê melika bûn û yê mirovê zengîn bûn. Yanî neyê mirovê feqîr bûn. Îca ev e çi rehme wan, ev e çi berekete te bo min. Yexrucu minhuma el-lu'lu wel-mercan. Elmuhim ev e çi çakî ye? Ne çakî. Çi çakî di vêrê de nîne ku te li min kirî. Yanî tu lu'lu û mercan di behra de hebin. Hebin an nebin girîngiya wê çi ye bo min? Îstîfadê min çi ye? Tiştekî bo min bîne îstîfadê beşeriyetê tê de bî. Ya dî Yadî ne wa giring e bo min. Tiştekî bi me di vêrê de îstîfadê hemî mirova tê de hebî. Lu'lu û mercan tenê zengînan e, çind kirin, kene tuhf methefa ve yanî ke am manayê li vêrê te tenê bo çakî bo behsê melikayê kirî, melika û zengîna. Yanî te behsê amiye nekiriye. Careka dî her febi ey alayê Rabbîkuma tukezîban erê hîn çawa bi vê bereketê û vê xweşiya min daye hewe hîn bi vê rehma min li gel hewe kirî hîn direwa dikin. Vî ev e çi rehm di vê rê de nîne ku te bû hindek lu'lu û mercan heker çêkiribin binê behrê de ew jî yê di binê behrê de kî dê gehî tê çi rehm tê de tu yanî tu minetekê li min dikey çi ye? Ev e minet çi minet nîne yanî ev e ne minet e. Febi kullu men aleyha fan. Bijît her kesekê ser vê dinyayê dimirît. Kullu men aleyha fan. Hemî kes. Kes namîte yani çi tişt namîte sax. Her tiştek dimirît. Ve yebqa wechu rabbike zul celalî vel îkram. Û dê bi tenê wechê yanî navçavê Xwedayê te dimîne sax. Febi eyî alayî rabbikuma tukezîban. Ê tu yê tu yê li vêrê tehdîdê li min dikey. Tu yê dibêjî em tu dê mirî. Wîca ma ev e çi bereket di vêrê de heye? Çi rehem di vêrê de heye? Ka rehem? Tu yê dibêjî em tu dê mirî û şikra min bike. Yanî nizanim. Yanî ne mentiq e. Ez bijim yekî dê te kujim û spasiya min bike û ev e rehme min li gel te kirî. Yes'eluhu men fis-semawati wal-ardî kullu yewmin huwe fî şan. Yanî bijît her yes'eluhu men fis-semawati wal-ardî yanî pisyar dikin hemî kes pisyar dikin pisyara Xwedê dikin Xwedayekî Xwedan şe'en bît. Febi'eyyi hîn hemî pisyar ken ku ez xwedayekê pêzim û şe'nim, xwedan şe'nim. Febi'eyyi ala'i careka dî hê sehkê li vêrê. Senefreğu lekum eyyuhe theqelan. Ez dî biha mîn me vala hîn bêhna hê yanî hej ku ez bijime yekî rastê be ez yê bişolim vê gavê. Senefreğ lekum eyyuhe theqelan. Theqelan vêrê kî ne? Theqelan behsê mirova û ejna ye. Li vêrê dibîjte yê çi dibêjî? Dibêjî senefreğ yanî behsîn rawestin. Hîn bêhna xwe fireke ne diçit serê hev eynim. Vêca vê gavê ê bişûlî, te şûl hene, tu neşêy, te senefreğ lekum. Dê biha mîn me betal. Yanî sozê didet, vêrê we'dî didet, we'îd yanî we'dekî didet ku dê hewe bêhna xwe fireken min. Eyyuhe theqelan. Theqelan vêrê eger biçe tefasîra de ejnew û Mirov in vêrê. Yan bî bîş bêhna xwe li min fire ken. Vê gavê ez hêvşûl im. Bes hîn bêhna xwe li min fire ken heta ez me batal. Ez ê heqê we kem enî veka destê hewe. Careka dî her yê li vêrê sehkê he febieyî alayê rabbîkuma tukezîban. Her yê careka dî behsê wan ni'meta diket ev elesas ni'met e li gel min kirî sen senefreg lekum eyyuhe theqelan. Yê tehdîda li min diket wî bişte min tu çawa direwa rehma min dikey. Tu yê tehdîda li min dikey. Nizanim. Ya me'şerel cinnî wel însî în istata'tum en tenfuzû min eqtarîs semawatî wel erdî fenfuzû la tenfuzûne îlla bisultan. Dibêjît gelî ejne û mirova eger hîn şiyan ji eqtar en tenfuzû hê min eqtarî semawatî eger hîn şiyan hîn firin ji esma ji erdî derkevin bêne esmanî fenfuzû biherin La tenfuzû îlla bisultan hîn naşên biçin illa bi sultan. Gelek zanayê di îslamê dibêjin hê sehkê be sultan behsê Qemar Sînaî ye û behsê van saroxa ye yanî bi xwe kire ecaz ku elesas Xwedêya gotî hîn neşên bihên illa bi sultan illa sultanek hebî sultan çi ye elesas dibêjin sarox e. Ji bîr kir di ayeta dîfê re çi dibêjît Yersulu aleykum şewatun min narin ve nuhasin Fela tentasiran yanî dibêjît ez dê hindek tişta yanî agirî û nihasa tewe berkem şewaiba tewe berkem hîn sernakevin hîn neşên biçin. Ponê vê gavê dinya eva Emrîka û Ewropa û Sîn û hem dinya hemî çûn û tehediya vê ayetê kirin û çil wan nehat. 40 kesê nehat. Çûne ser banê heyvê wî çine esmanî wî merîxê keşif dikin û poka 40 wana nehat bû. Elvîrê Elvîrê nizal denkeye an ne? Denke eger denk hebît kesekî nivîsîbû denk nîne. Eger denk hebît da ez bizanim. Bes kesekî nivîsîba denk heye yan ne? Baş e bira zor spas. Kesekî çunkî nivîsîbû deng nîne. Inca li vêrê berê xwe bideyê. Merem çi ye li vê ayetê? Ev ayet e elesas ev e xwedayekî ya firê kirî ku da tu îstîfadeyê jê bikey. Li vêrê me çi îstîfade ji vê ayetê dît? Ke te, ke tu mirov, ke te, ke ez, ke her mirovekê hebît. Îstîfadê vê ayetê bi min û te çi ye? Yanî weda de te me û dibîşte me dê dê we kujî dê we kujim û rastî min bêna xwe li min fire ken ez jî bi serê hewe înim û hîn çawa bi rehma min direwa dikin. Hîca herî kesek we'dî bide te yanî ez bêm bersînga te bigirim û tehdîda li te bikim bijme te jî spasiya min bike. Çawa çêdibît yanî ne mantiq e ne lojîk e. Yan jî senefreg lekum eyyuhas eyyuhel theqelan bêna xwe li min fire ken ez yê bi şûl im. Çi mantiq di vê rê de heye? Xwedayê bi şûl e û xwedayê vê Quranê. Ev e ev e ecaz Quranî ye cara kekê Sefîn gotî yan eciz Quranî ye. An ji erdekî jî bijît la tentasiran ez fenfudû fî extarî semawatî wel erdî fela tentasiran bijît hîn naserkevin. Ha? Ponê çûn xel, po tehediya te kir. Po tu bû bersiva wan nadey, tu bû saroxa tê wernakey, saroxê dixwe evê tu dibêjî şihûb û niza nihas û niza çiya dê hindek Tiştê tu wî kanê tu bû tê wernakê di van saroxa da panê hatine ser banê heyve eve diçine ser merîxê û eve kewkebanî bi ro keşif kir û esmanî tên û diçin saroxa yê firê dikin qem eqmar sînaî ya bûş bi tehediya te kir po dê bersiva wan bide da em jî bawer ji te bikin bêjin aha hê Xwedêya gotî di vê rê de hîn naserkevin aha eve hê sehkê saroxê dixwe li hewe dan ka bi cayê tu saroxin yê di Xwedê niza çine da bizanîn. Pa bo dey naket ev Xuda ye. Pa ka? Pa ka ev ev gotine ka bo tatbîq naket vê gotinê. Bila tatbîq ket. Yani an jî wekî li destpêkê sekê wek me gotî Ellemel Quran xeleqel insan. Boşe te ew Qur'ane bû kê? Te bo kê te îna yanî ellemel Quran û xeleqel însan? Tewlî ku ellemel Quran lazim te gotiba xeleqel însan ellemel Quran dirist e. Bes ema tu bijî ellemel Quran şinîka xeleqel însan dîfra me Quran da û me ellem yanî me nîşa jî da ha bijît ellemel Quran me Quran nîşa hindeka da vica nîşa kê daye berî mirovan nizan. Muhîm li vêrê mexsed çi ye? Mexsed her kesek bi lojîk, ciwan, baş sehkete vê Quranê çi tê de heye dî gelek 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 xeletiya tê de bînî. Vica ez dirabim hêm bersivê tewe dem kekê min ev ev biborin çunkî ez mame bi ayetê ve her kes her kesekî ji hewe Pisyarek hebît, em jî li dîv şiyanê xwe nabêjime we ez profîsor im yan ez zana me. Lê li dîv şiyanê xwe erş em şiyayn dê bersiva we deyn û dê pê xweşhal bîn her keşe we. Pisyarek hebî li ser her serpeyçî û her şime wan. Kekê heval bijît wextê Quran hatî mirov hebîn. Ê kekê manê dibîşte te ellemel Quran xeleqel însan. Ne behsê ku mirov hebîn. Bîşte te hê ellemel Quran yanî ewlîka Quran nîşa xelkî da şinîka xeleqel însan yanî negotiye ka hebîn a ne nexêr. Bes wextê Quran wextê Quran hatî mirov hebûn manayê lazim gotiba xeleqel însan ellemel Quran wisa meqûl bû. Ema ewlî ku ellemel Quran û piştî hingê xeleqel însan ne ew meqûl e. Ma ne weye? Kek dilê efela yanzuruna ila al-ibli keyfe xuliqat pabû çî ne digot efela yanzuruna ila al-kenxerî ey taban eger kenxer wêrê heba da bijin kenxer ibil çunkî hêştir defwa bû sehke efela erê na sehke ne hêştira keyfe xuliqat me çawa çê kirî çunkî hêştir li defan ya buha bû gelek cara kek Dildarî gotî eger eger kenxer wêrê heban yan heywanetekî diyê biha da behsê wî ket. Rastî ba me rind bijît bira misilman di Quranê de hey wek şansê derkeftî ji ber rast dê bêjin ha eve dînê rehmê ye û dire bêjin bi rast e dest xweş. Amara Dûskî dibêjît kê tu çêkiriye. Aha li vê sehkê kekê min Amara Dûskî ev pisyara gelek mirova ye, gelek xelkê dibêjî gel her demê te întîqada dînê wî kir. Vê gavê here întîqada dînê bû birayekê me yê Êzidî bike dibêjît pakê tu çêkiriye. Here cihî bike her dibe bişte te. Întîqada dînê bo vî yekê bike dibêjte te ha pakê tu çêkiriye. Eve nabî te eve ne bes ke pisyar ke ez çêkirîme. Wek bav û dayikê me hemiya, bavê min ê çûye dev dayika min û ez ê jî çêbûn. Wek mirov û hemiya ka çawa zêde dibin. Heger bavê min dayika min neyînaba û neçiba dev, bît ez çênebûbam. Bavê min ez ê çêkirîm. Bes bije kê mirovê destpêkê çêkiriye, aha li wêrê elim dê bide keşif ket. Bes ke kê ez çêkirîme, bavê min. Wek kê berx çêkiriye, berxek û berxek çûne defê ku du berxekê dî jê çêbû. Kerek havête ser pişta mahînekê hêstirek jê çêbû. Husa. Bes bêje kê mirovê destpêkê çêkiriye. Husa bêje. Bira Qurana Muhemmedî ew wereqe bi Newfel ya dirust kirî. Dest xweş wî jî destkarî tê de hebû rast e. Bijît bira boçî Quran bi kurdî nenivîsiye erê kurd berî nûke misilman bûn yan ne? Ne bira kurd çi kurd bisilman nebûne kurd bi xezewata yê dibûne bisilman tiştek hebû nava îslamê de bi xezewata û bi şîriyê dibûne bisilman û çi Quran bi çi luxetî dîn ji bilî erebî çinkî ereb û ev Quran e bi rêka vê Quranê bi zimanê we ye xezewatê dikirîn û heger tu li dîv Quranê jî biçî lehceka taybet e ya qureyşî ye yanî ne ya hemî ereba ye tenê lehceyek ji lehceyê erebî. Yanî Quran Quran jî ne lehcet hemî erebî ye. Yanî gelek lehcet erebî tên ji Quranê bi quwettir in jî. Çimkî ew lehca Qureyşiya bû bi lehca Qureyşiya hatiye nivîsîn. Kek Nizar dibijît ew Xwedê nîne bes min min ensa Xwedê çêkirî. Rast e. Yaş peşîmanî Kurdonê çêbûyî. Sefîn Tûskî dibijît yaş paşmayên gerdûnî çêbûyî. Kekê min eger her kesekî sehkê evê tenê hemî zerrat in, sehkê xwe bişte te kewn ji zerrekê çêbûyî. Piştî hingê ev zerre zerre ser erdî piştî hingê. Elm bişte te husayê pêşketîn gel ver rawij piştîngê bakteriya û beş ba bakteriya geşeya kirî bûyne meselen kirmik û kirmkî hingê ser wî demê meselen bû dînosor hebûn bû dînosor nûke nînin çunkî bijî tîngê ev erdê nûke em li ser neyê cêgîr bû û gelek kevr û ew Gerdûnî tatin vê diketin û jiyar ne têda. Careka dî jiyariya dest pê kiriye ve aha wisa. Kekê min got min gote te du meşriq du mexrib hene ev ya dirust e li ser gotina te. Kekê min manê Quranê ya gotî el meşriq wel mexrib carekê kiriye êk. Piştîngê hinde erda ya gotî el meşriqeynî wel mexribeyn yanî kirine du. Erdeka erdekî ya gotî el meşariq wel mexarib yanî kirin kirine gelek. Eded 10, 20 niza çend. Ca eve ne ya rewa ye. Ve çi meşariq û mexarib in nizanim. Zor spas. Kek heval bijît navê dînê te çi ye? Navê dînê min yek min çi ayînêt yanî evê dibêjinê ayînêt semawî nînin yanî dîf ayînê çi ayînêt semawî nînim ke ayîn wijdan û zemîr e û zanîn e û têgihiştin e û yanî mêşkê te ayînê bo te naxê te de çêdiket. Yanî ev ne illet û ayînekî bigirît û bijî ez ê bi vê rêka ayînî bi exlaq kevim, bi aqil kevim. Bilekis her kesekê ayînî bigirît dibîte mirovekê durî, mirovekê pîs, mirovekê hîs, mirovekê cahil, mirovekê her newekê te divê sehkê ayînî bêt ayînî de hey. Lê sehkê evê zanistî digirît û bi dîv ayînî veneçît wek sehkê vê gavê Sîn, Şerqê Asya, Ewropa, Emrîka gehiştine kî ve? Îhtîmamê nadene dînî. Çimkî ez û tu îhtîmamê deyne dînî bi tenê qul huwallahu ehed û qul Allahu ehed. Ya eyyuhellezîne amenû ya eyyuhellezîne keferû ya eyyuh înna xeleqnakum û înna înna û înna înna û înna heta sibê dê înna çi nagihîn te min û te. Her dê her ew li gel wê înnayê bîn. Berê bes xwarinê Mesîh Êzidî bû çûn heram Quran gotî berê çû bîn. Bira hez dikey mal bata te jî wekî me bin me bê dîn bît. Kek Mehmûd bijît bira hez dikey malbata te jî wekî me bê dîn bît. Kekê Mehmûd malbat min û ke ez nabijime te tu jî bibe bê dîn. Yanî min negotiye te were bibe bê dîn. Here ser dînekê dî. Her ser dînê xwe be. Lê merem çi ye merema min li vêrê? Merem ew e aye ev dînê ez û tu li ser yê rast e yê dirist e û aye eger bibiye bê dîn aye tu dê minherif bî, tu dê xirab bî, tu dê xelkî kujî, tu dê diziya key, tu dê cerîma key, tu dê zilmê key, tu dê tehdayiyê key, tu dê biye ne mirov, tu dê wek em bêjin haşayî te bi kurdî aye tu dê wekî giyanewerekî lê ne. Yabana te notone sadê bê ayîn in. Sehkê ew qedr û îhtîram û rêz û zanîna li defan hey li çi ciha li çi ciha nabînî. Ma ne weye. Yanî ku ke ayîn ayîn li vêrê nabî yanî ku tu bêjî ille em ayîn bîn dad baş bîn. Dest xweş rastî ba me rinê dibêjî wek min wijdana min ayînê min dest xweş rast e her kesekî ayînê wî wijdana wî de bo nimûne em gelek ayîndara dibînî îmandara dibînî lê ew ayîndare ew îmandare ayet hemî çak in yanî aye ayînî rêk li xeletiya te girtiye bo nimûne dibîşte te înne selate tenha anil fehşaî wel munker ma ne? Raman çi ye li vîrê? Bîşte te înne selate anku ev nivêje tenha anil fehşaî wel munker yanî te ji rêka fehşayê û munkerî dete paş yanî fehşa çi ye? Eger tu jî zinayê key û xeletiyê key xirab te jî dete paş. Aye vê nivêjê mirovê bisilman ji van xeletiya dayne paş? Nexêr. Raman ew e mana wê direw e. Rêz û silav bo hemî. Dest xweş kek Dildar. Zor spas bû. Gotina te geleka ciwan el uqela la dîne lehum wel mutedeyinun la eqle lehum. Zor spas kekê dilê min. Kek Kurdî, Kurdî ji gelek xêratî, zanistî hindek xeletiyên cihî ya mesîhî ya keşifkirî ne. Bijît zanistî hindek xeletiyên cihî ya mesîhî ya keşifkirî ne. Kekê min ev ayînê tenê hemî pêk ve digirêdayî ne. Inca çawa meselen tiştê veguhastiye lê ew Ke edyanê wek Îbrahîmî heta gehiştiye Mesîhê hind behsê elmî nekiriye yanî hind elm tê de nîne bi tenê behsê hindek tiştên wek em bêjîn jiyarê kiriye mesela çawa xwe pê rê ve beyî dê çawa ew key yanî behsê hind xwe bi zanînê neyînaye der. Rast e. Bira eger Xwedê û biheşt Ger Xwedê û biheşt nebî dê gelek mişkîle û bêbextî dê li ser rûyê erdî çêbî. Ne kekê min, kekê Ebîr Êzidî bû tu we dibêjî bira eger Xwedê û biheşt nebît dê gelek mişkîle û bêbextî li ser erdî çê rûyê erdî çêbît. Îmanê ew mirovêt îmandar nûke nûke evêt xeletiya diken. Bo nimûnekê deme birayê xwe. Evêt xeletiya diken û cerîma diken. Ma ne hemît mu'min in û dîndar in. Raman vêrê çi ye? Yanî hemiya îmana bi Xwedayê ke. Ev cerîma dikin, diziya dikin, xeletiya dikin, zinayê dikin. Wama meleket yemîn ke bi navê dînî bi hezarehan xeletiyê hatîne kirin. Bi navê meselen navê Xwedê diziyê dikirî, navê Xwedê wek xenayîm, navê Xwedê siksê kirî, cariye û melî wama meleke wama meleket yemîn ke û seba ye. Û em e. Rêk bi navê Xwedê yanî kuştin. Her kesekî ne bisilman serî bibirin. Ev hemî raman çi ye li vêrê? Raman bilekes mirovê îmandar xeletiya pitir dike şêne îmandar. Kek welat bijît baweriya min ayîn yanî siyaset ayîn. Ekîd wekî hizbê me wekî ayîn hemî hizb in. Spas bo te kekê Kurdî. Nizar dibêjî Ebîr bira li Ewropa hîç ewil nîne bes mişkîle jî nîne. Rast e, dest xweş. Qasim Berwarî dibêjî Îslam îsawî sikis, kuştin û dizî. Dest xweş. Gotina te jî ga dirist e. Çimkî ev me hemiyê tê de dîtîn. Exlaq û zamîr dîn e, rast e. Ciwan e. Exlaq û zamîrê mirovî dînê mirovî ye. Yanî ne illa yekê baş e. Nimûneka biçîk. Kesekî yabanî û mirovekê bisilman wekî yek in? Nexêr. Wekî yek nînin. Ew mirovê yabanî 99 sadê yaban îlhad e. 99 sadê mulhid in, bê dîn in. Belê yani ew ew çaykiyê li yabanê heyên çi car li nav welatên bisilmanan nînin. Kek Heythem bêjît bira cewab bide Quran gotî eklê xêr dîn heram an ne? Negotiye xwarin heram e ya dînê dî lê meselen destkuja bêbawer e ya gotî naçê bît bixwin. Kek dilên bijî duristîn û ke Allah û biheştên heyn pitir xeletiyên heyn û nimûne li welatên îslamî ku welatên Belê em nimûne Siûdiye nû ke nizba teherişê li Siûdiye tinê bû bû zaroka ha 20 sadê yanî her yanî her sed her sed zaroka 20 sadê wan miaredî teherişa siksî ne. Ji bilî teherişa teherişa dî ya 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 bîvjinka ve. Ji bilî ew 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 xeletî û cerîmê li wêrê têne kirin. Ji bilî ku hikmeta wan her kesê xeletiyê kir pişîrî ser jê dikin. Kek Dildar dibêjî Inna xeleqnakum femînkum mu'minun we mînkum kafir Heke wî ez dabim kafir pa min çi guneha xwe heye. Rast e. Ev xwe ev xwe wek wek em Kurdî dibêjin wî bi xwe bi ezmanê xwe xwe sot. Ew bi xwe gotî me hînek hindekê dayn mu'min, hindek kafir. Ê baş e eger te hindek dabin kafir, raman vêrê ev ne sîcê wî kafirî ye, sîcê wî ye. Bes ev e ne gotinê Xwedayekî xaliq in heta we bijît. Ev li vêrê bo me çi diyar diket? Li vêrê bo me diyar diket ev gotinê tenê neyê Xwedayekî ne ku ev mirove hemî dabin. Çawa ez dê çawa Xwedayek dibîjit min hindek ji we dan kafir hindek mu'min? Mistehîl e. Mana wê li vêrê ferq û cudahiyê diket û zulmê diket. Segvan bijît bira bawer bike kesek ji me çi nizanît madem em neşên xwe ji mirinê xilas keyn. Û em nizanîn ka çawa ye em hebûyne û dê kî veçîn. Hema pisyaran bo te kekê Segvan Xalid. Berî tu bibî, berî bêhe ser vê jiyarê, vê dinyayê, te hizrek hebû, te kelexek hebû yan bi hizra ayînî te rihek hebû? Nexêr. Bersiv nexêr. Dema tu dimirî bi nêrîna me û bi nêrîna gelek zanayê zanaya dibêjin diçiye ve wêrê yanî hebûna te nabî dibî te ve fî sifir careka dî. Tu ji bakteriyayê çêbû ke mirov û li vêrê piştî hingê mirov bi rêka nîkahê û heywan û ev tiştên henê çê dibin zêde dibin û careka dî diziviriye ve. Zor spas bira. أخي العزيز لماذا المسلمين يسمون جميع ديانات أخرى من كافرين خلاصة الإيزيديين يسمونها من كفر؟ Kek Ejîd me gelek cara got yekê min boçî bis bisilman dibêjin hemî diyanetê dî kafir in. Ramana kafir çi ye ma? Me gelek cara gotî kafir ew e ew ê îmanê bi ayînê yê dî neyînî. Tu îmanê bi ayînê yekî nayînî tu bûyî kafir. Yê dî îmanê bi ayînê te nayînî ew jî bo te kafir e. Ku ramana kafir ev e. Tekfuru bî dînî. Ena ekfuru bî dînek. Wisa. Jiyar bi xêr hatî yekê min. Zor spas belê e çavê te maç dikim ez ê li cihê xwe. Kek Jiyar dibêjît min baweriya bi Xwedê he min bawerî bi Xwedê ya hey lê ayînê min mejiyê min e. Dest xweş. Rast bijî gotineka ciwan e. Kek Qasim bijî bira 26 sal e ez misilman bûm bes min şeş heyva Mêjûya Îslamê xwend ez dîn bûm û min kire girî ez mam ser surman belê piştî ez bi diristî têgehiştîm nûke ez gelek baştir im ji wextê ez musilman. Dest xweş eve me jî hemî ya kekê min. Dema ez jî mirovekê bisilman wekî te min jî gelek îman pê hebû min jî gelek dîfa dikir ji îslamê yanî dîfaeka dîfa. Lê dema tu îslamê bi çavê mêşkî werdigirî û li dîv çî û rastiya wê dizanî dê bo te diyar bît ku tu van salê çûyî hemiyê te hatiye xapandin. Îja dema tu kesek te dixapînî di xîlalê van hinde sala de Bi rastî dibîte hestekê cêwaz, hestekê gelekê nexweş. Dest xweşiyê li te dikem ku te jî rastî zanî û geleka ya zanî û gelek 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 mirova vê dimahêkê gelek xelkê bi rastiyê dît rastiyê digeheştîn û spas bo eqlî ku eqil şiya kar biket ku Şiya xwe geşe biket û xwe ji van xurafata biderêxît. Kek Sefîn bêjît, Men şae felyu'min we men şae felyekfur. Qetil murted wel muşrikîn wel nesara helal. Mihemed xwe xwe bike êk. Reyê da bizanîn ka dê çi kên. Rast e. Li vêrê dibêjît Ramana kekê Sefîn ew e, dibêjît Quranê ya gotî men şae felyu'min we men şae felyekfur. Her kesekê viya dê îmanê înît û her kesekê viya dê kufrê pê înît yanî îmanê pê naînît. Û piştî hingê ya gotî we wek ke nimûne dê bo ayetekê înim feqtulul muşrikîne heythu Weqtulul muşrikîne heythu wecedtumuhum. Muşrika bikujin her erdekê hîn bibînin. Ê li vêrê bo durrî ma ne kekê Sefîn. Tu rast bêjî. Ê pa boçî hîn caba komêntên min a den heger vê hîn komêntên min sewilînin. Kekê Segvan gelek komênt in eger ez min komênta te nedît bît min bibûre bes ya şima min bersiva komênteka te dabû yan yekî an duwar. Ez hez dikim tu komênta xwe dubare binivîsî ka te çi nivîsîbû min nedîtbû bi rastî. Hêvî dikim min biborî. Bes niza dengkî çawa ye şebeka enternetê li devim piçekî ya zeîf e. Kek Bêwar dibêjî Kek Bêwar Doskî dibêjî ha xizmêt DAIŞa hêşta hîn diaxivin. Kek Bêwar yanî merema te çi ye xizmêt DAIŞa? Yanî eger bo te serferazî bît ku DAIŞa Kurdêt birayê te yêt Êzidî kuştibin û jinêt wan bi xwe birbin û kiçêt wan bi xwe birbin û firotbine yek û du û tu wa bi kurd bidanî, manayê tu li vêrî dibîye mirovekî bêxîret. Yanî tu ku ke kiçêt kurdan e û keyfa te hatiye ku ew ê tu dibêjî xwişkêt min an qewmê min Êzidî ne ku kurd in. Ku wan birîne û tu keyfa te pê hatiye. Li vêrê mirov dibîne mirovekê bêar yanî ferqa wê xwişka te çi ye? Yan zembê wê çi ye? Tu fexrê bi wan fexrê bi DAIŞ'a dibey. Mixabin heta nûke mirovê tu wekî hewe di nav Kurdistanê de hene ku mêşkê xwe venakin. Neşên rastiya bibînin. Zor spas kekê jiya. Baş e kekê min zor spas. Ez 13 sala bisirman bûm bes ez li dîv geriyam û min heqîqeta îslamê zanî nike ez mulhid im û serê min yê rehet e. Dest xweş kek Sefîn. Tu yê rehet îş tu nabêjî ez dişme biheştekê yan dişme cehenemekê yan dê kadê xwedê çil min ket. Ma ne weye tu mirov mirtah e bîs. Mirovê bisirman hemiya bo çi hale nefsiyê heye ji tirsê. Nizanî dê kî veçî. Ê an biheşt e an cehenem e. Xwe mirovekê çendê bisilman bît here bijî diçe biheşt e an diçe cehenem pîşe te. Allahu alem. Nizanî. Bes tu dizanî vî gavê te bi xwe qenaeteka çêkirî, mêşkê te yê rehet e ka tu dê kî veçî. Kek bêwar dibêjî ma ji kî ve êzdî dibêjin em kurdîn. Ew bêjin yan nebêjin, gelek kurdê me yê êzdî 90 sedê dibêjin em em kurdîn. Ew ê dibêjin em ne kurdîn jî dizanî ji ber çi dibêjin em ne kurdîn. Çinkî yê dibînin Tu yê dijatiya wî dikey. Aha ji ber hindê bijî em ne kurd î. Te zanî kekê min. Wekî dî te bivê te nevê eslê te bi xwe jî êzidî ye. Eva rastiyek e ma tu bo çi ji rastiyê direvî? Ji rastiyê nerevin. Eslê te babkalkê te yê kevin êzidî ye. Hemî kurd. Ne ez, tu, hemî. Hemî êzidî bûne. Vija eger tu kerbê te ji babkalkê te yê kevin vedibin ku êzidî bûn, Raman vîrê ew e mirov eslê xwe ji bîr diket. Me eslê xwe yê ji bîr kirî. Zor spas. Ê bijît heta nû ke ekalat kenî. Kekê min hindek tişta bêje ku mirov şêt bersiva te ciwan bide. Da şêt yanî minaqşê li gel te biket pîşek eqliyeta xwe berfirehtir lê bike bila pisyarê te et mequl bin. Tu bijî heta nû ke egala êzdî dikenê. Birayê min. Ma kurdê me yê şarî egala dikenê? Nexêr. Erd ji erdî ferq e. Manê manê melayê te jî egala dijdaşa dikenê. Ma melayê te nakenê. Şêxê te yê yê kurd. Ma ne dijdaşa yê li ber hemiya. Baba ew dikenê. Yanî bo wî helal e bo wî heram e. Nizanim hîn hîn bo çi xwe yanî bo Yala. Hema her kesekê zewac mut'e û teqiye û her jineka îmandarê dixweş. Pêşkêşî pêxember biket, tê bigehît ka çawa êdî îslamê hêlît lê mişkîle ew xeletî maf. Dest xweş kekê Qasim tu rast bêjî. Her kesekê zewac mut'e û zewac misyar, zewaca riq ev e cîhad cîhad nîkah û gelekên dî. Hezarehan new'ê van new'ê jinka înayîne bi xwe helal kirîne bi navê Xwedê. Teqiye jî ew e. Tu zanî teqiye çi ye? Da ke kek Qasim zanî bes ez dê bû hevala ron kem. Kek Fewzî bi xêr hatî bira. Teqiye ew e bîşte te birovê bisilman di çawa direwê key û direwa te ya bê guneh bît. Yanî xwe direwkirin jî kirine bi navê teqiyê. Yanî mirovekê bisilman mala dê direwê ket dibêjine teqiye. Yanî dê direwê ket û bi navê wê direwê yanî sera wê direwê jî bi xwe bi navê teqiye. Bo nimûne dê çîte mirovekê bisilman çîte Ewropa dê hîlê bi xwe li êkî ket dê direwa lê ket dibêjine teqiye. Hîle mirovekê kafir kir. Yanî dê çî bi xwe para jî çiket bi meslehet û an xwe nakete bisilman û dê dire û hîla lê ket û dê xwe kete xêr dîn û an dê xêr an dê fêlbaziyekî lê ket dê bêjît hê me hîle li vî kafirî kir me bi xwe pare jî çikir yan bi xwe ewek jê kir dibêjine vê direwê direwa teqî ye dibêjine çi guneh li ser nîne çinkî hîle li kafirî kir. Kek Şêx Mehmêd bêjît Kurdê Sûrî hemî bi egal in. Rast bêjî. Ez gel te me. Ne bes ew, Gergerî jî, ker Kurdêd me yêd bisilman in hemî bi egal in. Kîkî jî hemî bisilman in û bi egal in. Evê tenê di sinor in. Sinorê di gel ereban e. Yan êd îxtîlat bûyîn eve hinde sal e di nav wan de. Otomatîkî yen libs tête guhorîn yanî. Libsê way hatiye guhorîn. Bes nûke êzdiyê me yê di nava Kurdistanê de, yê di nava Kurda de meselen Şêxanê, li Şarya, li Xankê, li gelek ev deverên me her xak xak û bergîzê li ber bo çi? Kek Reyan Akirê dibêjit heger tu bisilman bî, bisilman nebî yanî çi? Xwedê hingo îslah ket. Malê dinyayê çavê tingûyê tarî kirîn ku bibine mulhid ya Rebbî me ji van kesan dîr ket û qes û qesid xelet nekey hişyar bî. Kek Reyan li vêrê carekê tu yê tehdîdê dikey yanî ket bijî qesid xelet nekey hişyar bî ev e manayê tehdîd e. Û li erdekî tu dibêjî tu Xwedê çavê tingû Xwedê çavê tingûyê tarî kirî ji bo malê dinyayê. Tu çawa tu zanî ji bo malê dinyayê yanî te bi xwe ev mixeyîle çêkir ji ber malê dinyayê Xwedê çavê min tarî kirine. Baş eger tu dibêjî Xwedê çavê tingûyê tarî kirîn mana wê te Xwedê mutehem kir li vêrê. Ma ne te Xwedê mutehem kir. Xwe ma de heger tu dibêjî Xwedê çavê tingûyê tarî kirîn mana wê Xwedê çavê min ê tarî kirîn. Ê te Xwedê xwe li carekî mutehem kir û piştî hingê tu dibêjî Xwedê me ji van parêze û tu dibêjî tu yê piştî hingê tehdîda dikey. Gotina xwe wazih ke cumla xwe nivîsînê yanî ramana gotina xwe wazih ke bo min kupleka ciwan binivîse da bişên bersiva te bidem. Zor spas. Yanî hema ez ê mirtahim eve xwe em fam kirî ji xwe îtîraf dînekî nekiriye rast e. Dest xweş dest xweş Şakir çavê te maçî dikim. Urey eger ayînekê rast nebît boçî bes bes dê dijatiya îslamê ken bes bo min bêje Mirîşk ji çi çê ji çi çêbûye? Kê çêkiriye? Mirîşk ê çi çêkiriye? Heker hinda heke hinda besîtekê hey tu yê kê jî çêke. Hinda bas bîste hêk tu yê Nizanim te axiftina xwe kekê ûrey Gotina te li dimayekê ne wadih hebû min bes tu dibêjî eger ay ayînekê rast nebît boçî bes dê dijatiya îslamê ken bes bo min bêje mirîşk ji çi çêbûye. Niza tu bo çiya mirîşkê bo ji te behsê ewîdî nekir behsê çêlê nekir çiya mirîşkê yan te bo behsê hêştirê nekir hema da di Quranê de bijme te Efela yanzurune ilel ibli keyfe xuliqet hema du sehkê hêştirê ka me çawa çêkiriye hema bo çiya mirîşkê û ya duwê Tu dibêjî eger ayînekê rast nebît, bo çi hîn bes dijatiya îslamê dikê? Çimkî çimkî îslamê xweliya bi me werkirî. Çimkî îslamê jinê di me yê dibirîn. Çimkî îslamê em ê dikuştîn. Çimkî îslamê ev hende ev 1400 sal em kirîne cehşê dixweş. Ji Selaheddînê Eyûbî bigire ta digehîte Îdrîsê Bidlîsî Kurdistana Bakur firotiye Osmaniya bi sêtanekê dizêrî. Ha? Em ê cehşatiya bo îslamê kirî. Ta nûke jî bi her birayê te yê bisilman in, nevê tu biye dewlet. Vê gavê li dinyayê hemî kes îtîraz nîne, kes mu'terid nîne ku tu biye dewlet. Lê bi tenê birayê te ew ê tu dibêjî birayê min ji îslamê birayê te ereb û tirk û faris ew îtîraz in. Ji ber hindê em dijî wê ne. Çimkî û çimkî xurafatê tê de û çimkî neheqiya tê de û çimkî zulma tê de û çimkî tehdayê tê de û çimkî DAIŞ'ê tê de û MAIŞ'ê tê de û pizarehan Tanzîm Qaîdeyê tê de û pizarehan Nehametiyê tê de ji ber hindê em dijî wê ne reha biray. Kek rastî bila bên em pê xweşhalîn her kesekê bêt bila bêt. Ûrey dibêjît wekî dî jî her yek her yek riya yek e. Her yek riya yek e. Nizanim her yek riya yek e çi ye. Sefîn Doskî reyan kesê te'da li te nekiriye tu yê hatiye di layfê de. Rast bêjî. Ê ezîzî bira. Spas. Bira pirsyarekî erê DAIŞ û Îslam êkin yan ne? Îslama nûke evê te kek sahir. Îslama nûke meselen gelek newek Îslamê yê teng bo birakê xwe bêjim. Ke Îslam ayên tu wergirî tu dê hizarehan rêka jê îniye der. Bo nimûne bi tenê di nav şîa de sehkê, di nav şîa de elewiyê teyn, îsmaîliyê teyn, fatimiyê teyn, cehferiyê teyn, malikiyê teyn, îthneeşeriyê teyn û vê re here. Evana jî her yekê rêka xwe ya hey. Her yekê Zeynebiyê teyn, her yekê rêka xwe ya. Here nav sunna de sehkê DAIŞê teyn, wehabiyê teyn, selefiyê teyn, Ew heker em bijîn sehkê Cebheta Nusra em zot çi em wan bijîn ke em dê wan danîn hizb. Ehmediyê teyn, Sofiyê teyn û vê re here yanî gelek in ew jî. Îslamê gelek rêkên heyîn yanî gelek taîfeyê tê de. Lê taîfa ji xira dirist, ji xira pitir Îslam tetbîq kirî kî ye? DAIŞ in. Rastiya Îslamê yanî naverok. Yanî gulekê bîne gelek perên pê ve mane. Daiş nîveka wê gulê ye. Ew wê gulê dane îslam, Daiş nîveka kilk e. Kak Daiş ne îslam e, şîe ne îslam e, Siûdî hevalan Emerîka selefî ne îslam e, ensar ne îslam e, dinya xir xelet e, xelet tê digehît. Ê nizanim pa kê dirist e. Hema bes tenê tenê ya may dibêjin Mihemed û bi rastî jî kekê jî yar dibêjin me gelek caran metelen dibêje xelkekî bavê Mihemedî ev ew kirî ev ew kirî ev kirî dibêje tu wenî ne yanî înkarê diket. Xwe Mihemedî jî ev xeletî ev zilma ev tehdayê kirî dibêje wenî ne. Kitêb li ber destê wan a. Ev xwe dixê dixînî dibêjî direve. Yanî ev xwe înkara înkara dînê xwe diket, înkara pêxemberê xwe diket. Segvan Xelîl bijî te navê me kire Şakir nizanim ez tê negihiştim. Hinda basît e gelek. Bira ez tehdîda kesê nakem bes min got qesêt xelet nebêje bisilmana tu keftiye dîf milhida ku qesa bêjiya bisilmana. Bira min qese negotîne te min ka yanî çawa min li kîrê qese gotiye te Min qese gotiye bisilmana yanî çawa min qese gotiye merema xwe wadih ke yanî kete şexsiyen tu bisilmanî min qese negotîne te û min xeber çi cara negotîne çiyet bisilman bîje te rastiyêt me yêt aşkera kirîn dirist e bes ke tu bîjî te qeseyêt gotîne me nexêr min qese negotîne te rastî aşkerakirina rastiyê tewdîhkirina rastiyekê cuda ye ji qesa xebera wadih ke bêje min tu yê rastiyêt me aşkera dike li digel te me bes tu bîjî te qeseyêt gotîne me min qese negotîne te. Şakir yê erebî dît axivît hêşta kurdî nizanît eve ne kurdî dêzidî. Kekê bêwar tu dibêjî Şakir yê erebî axivît hêşta kurdî nizanît eve ne kurdî dêzidî. Bira me bi sedan me bi hezarehan kurd bi hezarehan bi milyona kurd yê li Kurdistana Bakur Tirkiyeyê heyên kurd in eslê wan û bisilman in tirkî diaxivin. Eslan kurdîya ji bîr kirî. Kurdêt me gelekê li Bexda heyne û bisilman in, kurdîya ji bîr kirî. Li Mîsil hebûn, kurdîya ji bîr kirî. Kurdêt me gelekê li Îranê vî gavê farisî diaxivin, kurdîya ji bîr kirî. Eve nabîte raman ew ku ew ne kurd in. Hindek tişta bêjin meqûl, meqûl. Mirov şêt minaqşê li gel hewe biket. Hij bî sefîn kes gel te neaxivtiye tu çi ne heta gel te baxtim. Kek Reyan Akreyî, min rêzeka mezin bo te heye û çavê te maçî dikem. Me divê tu li vêrê em çi ye ku tu dibêjî keto mulhidî û tu tu dibêjî tu yê bêdînî û tu yê bi dîv bêdîna ketî. Ez bi dîv kesê neketî me. Ez yê bi dîv mêşkê xwe ketîm. Mêşkê min dema vebûy, dema mêşkê min rastî zanîn, ez ê dîv rastiyê çûyim. Tu hêşta yê li dîv ne rastî ye. Yanî çavê te digirtîne, çavê min yê divebûyn. Bêje yanî tu çê bêje min tu yê hişyar bûy. Bes ema ku tu bêjî min hema mucerred mulhid, mulhid gelek new'êd mulhida yê tenî yê teyn ladînî, yê teyn laobalî mesela ez bo min ne muhtem e. Yê teyn tenê dibêjin min ez înkara edyana dikem, yê teyn înkara xwedayê diken, yê teyn înkara hindek mesela tefasîlê dînî diken. Hindeka jî kîmana pê heye. Yanî gelek cûrêd mulhida yê teyn ha. Tenê tu bêjî tu mulhidî lazim tu tewdîh key. Bira cemaetê di mayne bi hêkê û mirîşkê ve nizanim çi çi merema we di hêkê û mirîşkê de heye û û bo min dê nazariyekê li ser mirîşkê û hêkê çêken ka kîj berî hişkê çêbûye û û dimîne pindê ve heta 10 salê dî cemaet heta ka dê gehne netîcekê Ka kîj berî kîşkê çêbûye û dima hêkê dê dan ne êk û do bera ew dê bîşte ew lîka hêka çêbû êdî bîşte ne xêr mirîşka çêbûy. Kak Biyar Dûskî dibîşt İslamê çi eleqe di dewleta û siyaseta ve nîne. Baş e eger İslamê çi eleqe di dewletê û siyasetê ve nîne. Baş e pa ed dewle îslamiye kîj bû? Baş e xîlafe îslamiye kîj bû? Baş e evêd hukm kirîn ed xîlafeta da kî bûn? Ha? Baş e dema dewle îslamiye destpêkê hey. Ma ne digotin dema xulefa heyn û ev hidûd ev hidîde hêşta ne ev hidûde nedanayn berî Saykis Pîko ma ma ne hemî dewle îslamiye bû. Ma hukm Quranê nedikir. Ma hukm bi şerîetê îslamê nedihate kirin. Çawa dewlet nebû? Belê dewlet bû kêkê min. Bû li dî fere da bizanî. Bêwar dibêjît boçî kes li dîf êzidiya naçî çunkî bêdîn in. Kek bêwar tu dibêjî kes dîf êzidiya naçî nûke girîngiya min nûke meqsada min li vêrê çi ye? Tu yê hatî ji destpêka te û tu yê ma ev dîf Êzidiya ve. Êzidî wisa û Êzidî wisa, Êzidî wisa, Êzidiya bes bêje min çil te kiriye. Ew êk. Ez min rêzeka mezin bû birayet min ê Kurdê Êzidî heye, gelek te'dal wan hatiye kirin dîrokê de. Kurd in, zimanê wan kurdî ye, diyaneta wan bi kurdî ye, nivêja wan bi kurdî ye, her duayê wan bi kurdî ye, her tiştê wan bi kurdî ye. Yanî kurdî sed sedê ye. Ew êk. Duwem, bêje min filan êzidî te'dayiyeka li me kirî. Lê li vê tu li vêrê daxwaziya êz daxwaza lêborînê ji birayê me yê kurdê êzidî bike. Yekem sera çi? Yekem ku ew dînê tu li ser, ew ê ereb a, ku tu bi dîv ketî, gelek zulm ya li wan kirî. Kiçê wan yên birîn, mala wan ya wêran kirî, fermanê bi serê wan daînayn, yê tera bera kirîn, sehkê vê gavê kurdê me yê teyên li Ermenistan, kurdê me yê êzidî bo li wêrê ne. Manê tu revîn ji ber zulma hewe, ji ber zulma bab û bapîrê me yê bisilman. Rastiya baxivin riha min. Ji ew ne girîng e ka kîl dîv çît kîl dîv neçît. Girîng ew e te bi wan çi kiriye, tu çi çawa tu wan digehî. Birayê min eger ez hindek komenta nexînim li min biborin riha birayê çunkî gelek komênt in ez vê ranagihim çavê wan maçî dikem her sax û silamet bin hîn hemî min rêzeka mezin bi we heye. Min evê di vêrê duberekî çêbît nav Kurdêt Misilman û Kurdêt Êzidî çunke ez ne Êzidî me yanî heger şewe keşewe kesek şewe pisyarek hebît bêjne min ez Kurd im ez Kurdekî bêdîn im yanî pisyara xwe ji min bike neçim bîne bi Êzidiya ve ma Êzidiya çi eleqe pê ve ye eve yek ne peyçê Êzidiya ye duwem tişt ez ne Êzidî me. Tu yê dibêjî dînê te jî ne kurdî ye zeredeştî ye. Ê ez ez çi bim ez çi bim nûke merema te çi ye li vêrê? Merema te çi ye? Bo min meremekê ji axiftina xwe bi derê xe. Ez zeredeştî bim an ez mesîhî bim an ez cihî bim an ez bêdîn bim merema te çi ye? El muhîm ez ne bisilman im. Merem li vêrê çi ye? Ez kurd im. Bes ez dibêjime te ez kurdekê bêdîn im. Vica heker tu min bike kurdekê li ser xêr dîn jî ez fexrê ez bibime kurdekê êzidî jî dê fexrê pê bem. Çimkî kurd in. Kurd in û eslê me ye. Eslê bab û bapîrê min e. Ez biçim bibime êzidî jî bûm fexr û şanazî ye. Lê ez nabime êzidî. Bo nabime êzidî? Ne ku min nevên. Çimkî ez mirovekê bêdîn im. Yanî ez hez ji diyanetan nakim. Tu tu min bigihe. Zor spas bo te kekê David. Mixabin tanoke Kurdê me yê bisilman Wekî di komenta de dibînim min rika xwe ya li Êzidiya girtî û Êzidî û Êzidî, Êzidî. Xwe di pey çi jî de em gelek cara tişta belav dikin. Dihên qesa bijne Êzidiya. Baş e we çi eleqet bi Êzidiya ve heye? Êzidiya ve dinyayeka fermana bi serê we de hat. Dinyayeka kiçêt we hatine birin. Gundêt wan hemî hatine wêran kirin. Şingala wan hemî sot. Yanî çi nemaye bi serê wan ne înay. Ê bi namîs heger tu şîna wan bay. Yanî eger tu şîna van van kurdêt me yê êzidî bay. Zanî tu da çi key? Yanî nizanim da da çi bêjim. Hema hema ku xwe dane şîna wan. Hizir ke ev erebeyê tatîn xîşka te ya birî, deyka te ya birî, birayê te yê dikuştinî yê disotîn. Tu yê ma ev tinê. Tu dê çi key? Ka bes bêje dê çi mewqif dabî? Bes e, bes e. Piçekî xwe tê bigehînin. Pîçekê bila we ar û şiûr hebît. Tu yê dibêjî ku dibêjin tu li dîf ereb wa çîle wa min we got. Ê bira ereb kî ye û êzidî kî ye? Êzidî kurd e. Ez dîf dînê êzidî û zeredeştî ya biçim kurd in. Ayînê bab û bapîrê min e. Bes ereb kî ye? Ereb ma ereb kurd in. Tu yê li dîf ayînê ereba çî? Tu ev heqîqet e. Ma nûke dema tu nivêja dikê tu bi erebî nakey. Dema tu Quranê dixwînî tu bi erebî naxwînî. Dema tu şerayet ereba tatbîq key di Quranê de û hedîsê de ma ne erebî ye. Ma kurdî ye. Pişî ma ev rastî ye. Ma dibûş rastiyê revî. Kek Silêman dibêjî te barî bi nazariya el-înfîcar el-azîm heye û hek ku tu bişêy pîçekê bi rengekê bi sanahî şirove ke. Kek Silêman taban her tiştekî elm bêjît û zanist bêjît taban ekîd me bariya pê hey. Nazariya înfîcarê. Dema ilm bîşte te berî 13 14 milyar sala, milyar sala yanî hizra xwe bike çendê ev înfîcara çêbûyî ev kewneyê jî peşiyayî yanî ji xazata û karbonata û oksîjînî û yanî ji van xazatê kîmyawî û hemiya ê xwe lêk dayî hindekê dibûyne kewkeb û hindekê jî peşiyayîn û hindek yanî dibûyne tav û yê dibûyne merîx û niza çi ev bes tenê dibîşte te tenê mecera me milyara milyara kewkebê tê de. Her kewkebek şiyadî imlaqtir e. Ev tenê mecera me. Bîşte te mecera me ji beramber hindek mecerê dî wekî pêşkekê ye. Yani hindek mecerê dî teyk milyara kewkebê tê de mecera me eva bi hindek kewkebê dîşte zikê wê de dê berzevît. Li vêrê raman çi ye? Yani hind kewkebê hind mecere ew telefona nûke destê gelek geleka de dibêjinê galaksî. Ramana galaksî mecere ye. Yani gerdon mecere gerdon yani em bêjin şên bêjîm Kurdî gerdon an ev gerdonê em tê de mecere ye. Têgihiştî birakê min. Li vêrê kewek yanî sanahî û bilez bo birakê xwe bêjim. Li vêrê dibîşte te erd çêbû, heyv çêbû, tav çêbû, ew çêbû, ev hemî çêbûn. Li vêrê çinkî ew dinya xwe lêk dayî li vêrê evî erdî xwe lêk dayî ji xazata û ji oksîjînî û ji avê û ji zerrata geşe kirin yanî bakterya li gel zerrê geşe kirin heywanat çêbûn, dar çêbû, ew çêbûn. Li vêrê ev nazariye ye. Ev jî heger tu biçiye mekteba nazariya tetawur bixînî hindî mektebê hindî kitêbê hezar mekteba ha tu hezar mekteba daniyê bi tenê hind mekteba nazariyet tetawur ya berfireh e. Yanî tu neşê xilas key. Hindî ilm yê pêş ketî. Vija li vêrê eger tu li dîv biçî tu dê tu yê mirovekê bisilman bî dê zor ya bi zehmet bît bo te tu qenaetê pê bînî. Ji xwe eger tu mirovekê ilmî bî û rastgo bî li gel xwe meqsed û tu li dîv biçî ekî dê zîka bawer key. Kek Jiyar bêjît Misilman adiyê Quranê li dewletên Ewropî û Elmanî belav dikin ser şer'î bes ji heddê mirovekê kitêbaka mulhidanî va sîka duhikê belav kir. Ka dê dirînin an ne mena wê. Kek Jiyar rast e gotina te. Ji heddê yekê kenîsekê li Siûdiyê çêket. An kitêb an Încîlê bete Siûdî ma ne wê ye. Bes Siûdiya kitêbê dixwe difirê dikete hemî dinyayê bi wê helal e û bi xelkekî dî heram e. Û di ser hindê jî re Siûdî neşêt. Vê gavê li teret YouTubeî de bi hezaran Siûdiyê dibine Mesîhî. Bû. Wanê te'dayê jî lê diket nahî li dibêne di nav wan jî de besî dibine Mesîhî. Bira wext bû direng, min rêz û silav bo hemiya heye, çavê wan maçî dikim. Babetê min ser ew Suret Rehman bû li destpêkê û me hindek pisyaret hindek hevala jî cewab dan. Min hêvî darim min pisyaret we cewab dabin. Çavê we hemiya maçî dikim. Kak Bazê tu heta sibehî bû bo van bêjî xwe tênagehînin divêt mirov nefsa xwe da li gel heqiyê bît bigerît. Rast e kekê Sefîn. Her kesekê mirov yanî rastgo bî li gel nefsa xwe li gel xwe li gel mêşkê xwe yê rastgo bî digehîte gelek rastiyan. Lê eger ez li gel xwe yê rast nebim li dîv xurafata biçim li dîv tiştekî biçim taybet hizir kem ev rêke dê min bete biheştekê û ez li ser rabûyim ez bijim he Xwedê heş min kirî sehkê Xwedê heş min kir ez birime ez kirime bisilman supas bo Xwedê te ez dayim bisilman yanî supasiya Xwedayekî dikin ku dayî bisilman baş e pa evê bûdî evê dibît bûdî û êzidî dembê wî çi ye yanî tu bi xwe xweş dikey ku tu dîçe biheştê û supasiya Xwedayekî dikey tu dibêjî ku te Allah supas bo Allah ez dayim bisilman em şikur ji Xwedê em dayim bisilman û yê te jî Bi tenê tu bisilman milyarekî û heger tu lêk deyî van tawaifa jê bîne der tu 200 milyona jê nayîne der. Ev mirovê dî hemî ne bisilman in pa ew çi bikin? Şeva we xweş, rêz û silav bi we. Kek Segvan dibêjî bi Xwedê te çi pirsiyarê me cab nedan. Kekê Segvan Xalid Ez hez dikim ka tu pirsiyarê ka pirsiyara xwe ya giring binvêse di caba birakê xwe de em dê çim da nemîte dilê te de. Kek Silêman çavê te maç dikem rêz jî bo te heye. Lê ke em Kurd û em birayê te yekîn me hemiya divêt rêz bo yeko de hebît. Û ez spasî hestê te yê ciwan dikem tu kesekê jêhatî. Kek Dildar şeva te jî mînît xweş. Bes ez ê li hêviya kek Segvanî, Segvan Xalid got te çi bersiva çi pisyarêt me neda ez min rastî min nedîtin pisyarêt wî çi bûn yê giring. Çimkî ez pisyara bersiva pisyarêt giring didem. Min nevêt ez hemî yanî çimkî gelek comment in neşêm hemiya cab bidem. Sahir bijît Bira bes bije Mihemed kesatiyeka baş bû yan ne? Bi tenê ez ê bo te îxtîsarekê bikem. Baş e ma kesekê kujek û kesekê sikizbaz mirovekê baş e yanî xirab e? Tu bi xwe hizira xwe bike. Bira te çi bû atîst? Şeva we xweş. Kekî Sekvanî pisyar nekir. Rêz û silav bi we. Pisyara xwe nizanim çi pisyar nedane min ez ê li mabû melhêviyê jî lê çi pisyar ya ji me diyar e çi pisyar nînin. Kek Bêwar dibêjît here bi xwe bimire hêşta kifin yê erzan. Spas bo te kekê min Bêwar. Rastî pisyareka ciwan e û spasiya Spasiya te dikem ku tu mirovekê têgihiştî gelek. Zor spas. Bijî te comment rastî nexwandin te besî tu wekî xwe xwandin. Kekê Reyan Akrey. Min nedîtîne commentê hewe rastî gelek comment hatin çunkî eger tu li cihê min bayî gelek comment in ez neşim hemiya bixînim. Bes ez nizanim wanê min got eger ka pisyara xwe bêje ez dê li hêviya te bim yan te yan Segvan. Segvan bijît paşî bira bes hêvî dikem. Bira ka pisyara xwe bike da bersiva birakê xwe bide min min nevêt mîn te dilê te da û kekê reyan tu jî eger te pisyarek hebît bêje birayê min da nemîn te dilê hewe jî da. Eger ew pisyarek hebît bêje cewaba pisyarê te dem bilê gelek comment in neşêm çim bibînim hemiya gelek in. Bersiva commentêt min bide. Ê ka binvîse ka commenta te çi bû? Gelekê di navêk de yekê min segvan. Bi rastî nizanim commenta te çi ye. Yani pisyara xwe muheded ke û binvîse da bişêm cewaba te bidim. Ê tu kengî dê ye live-eka dî. Bira admînî dîv zorofa nizanim. Cara ereba gotî elel umûm û cara misriya gotî tisbehû ala xêr ya wlad û eşûfû cûkû bi xêr û tisbehû ala xêr. Bay bay. Zor spas şeva xweş. Çavê we maçî dikem. Ajil bêjît bira tirkawî bide. Nê nizanim bira pisyara wî çi bû eke ez da bersiva wî dem. Spas bo hemiya ku commentê we li gel min û dijî min çavê we hemiya maçî dikem. Şeva we xweş. Bira bibore tu ezîzî li min bibore careka dî heger min qeseka nexweş gotbît. Kek Reyan bar bike keyfa min bi gelek mirovê wekî te têt. Yanî ez hez dikem pisyarek te hebît li ser min şexsî yan ser peyçî dê bersiva birayê xwe dem dilekî berfireh yanî. Bila tu her bisilman be û min rêz bo te heye. Lê merema me di vî peyçî de pîçeka hişyarkirinê ye bo kurdê me yê bisilman jî û bo her kesekî di peyçê me de bît. Tenê ev ya me merem hişyarkirine ye yanî ne me çi meremê dî pê nînin. Hindek zanyariyê teyn, hevalê me yê teyn admin zanyariya belav dikin. Şev xwe şeva te jî xwişkekê Fewzî. Ez çavê te maçî dikim, tu her hebî. Baş e bira bi erebî naxivim êdî. Yala bay bay şeva xweş. Ser çavê me bi xêr hatin.